Navê min Friyal e, Adil, Murad. Ez ê ji Şingalê, ez ê ji minteqa Tilbinatê. Ev 5 sal e ez li ba DAIŞ'ê, ser me girtin. Ez birme Mûsil berî. Ez û kurê xwe û gelek me re bûn. Û em jinê zarok li bal, ê zaro li bal û keçik hemû kirine malekê de. Û keçik hemû wezeandin û her yekî wezeandin ê DAIŞ û dû ez birme Tilehfer û ez dame yekî Tilehfer salekê zelbal bûm dû ez firotim ez dame yekî dî. Navê wî çi bû? Ebû Seyf. Ebû Seyf ji ku derê bû? Ji Mûsil. Ji Mûsilê bû. Dû ez dame yekî dî ji Fellûce bû. Navê wî çi bû? Ebû Meymûne. Û ez isbu'ekê li bal bûm û hate kuştin. Dû ez li Ebû Seyf vegeriya. Ez dîsa 5 meha li bal bûm. Dû ez firotime Ebû Zî dest dame Ziyad. Ew ji kî Mûsil bû. Ez heft meha li bal bûm. Û wî jî firotim ez dame Ebû Xetab. Ebû Xetab gelekê ji kurê min re nêqenc bû. Du sal ez li bal bûm. Çi jî kurê te dikir? Ne, dîmlî dan nedihêla xwarinê bixwe, tiştek jê re nedikirî. Gelekê muamela wî naqenc bû. Ez bûme eyala wî du sal e. Dû wê ez firot ba me ehlê me. DAIŞ pê hisiya, DAIŞ kuştin ew. Ez kirime hepsê de mehekê, dû ez derketim. Ez li bejinkeke ji Bexdayê rûniştim. Du meha dû ez dîsa zewicandim. Ez dame yekî ji Bexdayê. Navê wî çi bû? Ebû Ehmed. Ebû Ehmed. Ez dame yekî ji Bexdayê dû 5 meha ez li bal bûm. Weke ew daê Ebû Kemal neyqenc bû meyadîn. Dû hate kuştin. Ez 9 meha ez li medafa de bûm. Medafa jina, li ba jina bûm. Dû dîsa ez zewicandim. Ez dame yekî ji Îranê. Ebû Dicane. 4 meha û 5 roj ez li bal bûm. Wekî me erkê Baxûs hate kuştin. Û dû ez dîsa ez ketime medafa de. Me dîsa min baz da û saet me girtin. Ez ketime hepsê de 20 roja û dîsa ez hat ez berdam. Û dû çûm ba ba malekê rûniştim du meha. Û nedihêla ez bi ehlê xwe re bipeyivim. Reqm û mobaylo wê min hemû ji min birin. Hemû ji min birin dû ez ez çûm li ba aîlekê rûniştim û mêrê wê bi DAIŞ re bû. Wê reqma ji mêrê xwe dizî û da me, reqma ehlê me. Da me ez bi ehlê xwe re peyivtim û weke ew daê qenc bû nas derdiketin û ez jî bi wan re derketim. Hatiye yanî zîna kiriba yanî kevra dikuştin. Heke ez viyan yekî birecimînin nas hemû kom dikirin me lî dinêrî. Wat xweste hûn biçin li meyze bikin an hûn Ne ne wan em tanîn em hemû kom dikirin û tanînin û dikuştin kevra. Berçavê we wisa dikirin. Weke yekî yanî tiştek dizî be ya destê çepê ya bê rastê qut dikirin. Ez gelek ez bi kêf bûm ez duhî barî sad me vê derê. Yekî yanî ez bi ewayîla re derketim û sad me birin duhî barî. Ser serê me hemû û ez gelekê ez de memnûn im ji wan. Bes ez çûme ba ehlê xwe tiştekî dî navê.